Li navçeya Herranê ser bi bajarê Rihayê jin ji heriyê Miya, Gulav, Êlek, Kumik an jî Turk çêdikin. Ji aliyê Qaymeqamtiya Navçeya Herranê ve navendekî bi navê Piştgiriya Malbatan hatiye vekirin. Di vê navendê de jinên Herranî fêrî karên desta dibin. Ji wan jinan hinek jî fêrî bi şonikirina herî û biştandina heriyê alavan bi dest dixin. Dûre ji wan giradan pere bi dest dixin û xwe xwedî dikin. Mamosteyê navenda perwerdeyiyê di derbarê armanca navendê û di derbarê karên ku li navendê tê kirin de ji bo Kurdistan TV'ye wisa agahî da. Biz burada yünler saf halinde geliyor. Em li vê derê ji heriyê Miya hinek alav çêdikin. Jin ewlî heriyê bi avê şonik dikin û bi şiklê gokkirinê jî heriyê diştînin. Car caran herî rengeke. Lêbelê em li vê derê bi boyaxan reng jî didin wan. Ji heriyê Kumik, Turik an jî cil bi dest dixin. Genelde keçe dediğimizde yer yaygısı, kepenek akla gelir. Biz onun biraz Herî cilûbergên yekem a mirovahiyê ye. Bi taybet li roşlata navên herîhê jî tê bikar anîn. Li navçeya Herranê jî jin ji van heriyan cilên nûjen çêdikin. Van cilan carna difroşin, carna jî ji bo mîzaxaneyan rê dikin. aslında yok. İnsanoğlunun ilk kıyafeti denilir. Jinên Herranê û jinên ku ji şerê Sûrê reviyan û hatine navçeya Herranê li vê derê fêrî karê desta dibin. Bi vê şiklê him debara xwe dikin, him jî xwedî karekê dibin. Giradên ji heriyê Miya ji bo tendurustiya mirovan gelekî bi feyde ye. Herî li hemî cîhanê tê bikaranîn. Değişiyor fiyatlar. Aslında günümüze baktığımızda Jinên navçeya Herranê ji heriyê Miya kulav çêdikin. Her wiha li gel kulavê hinek êlek, çente û em bêjin ku kumik jî li vê derê çêdikin ji bo welatiyan difroşin û perê debara xwe jî ji van kulava derdixînin. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, ji navçeya Herranê ser bi bajarê Rihayê.